Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Gelê xuşk û birayê hêja, Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Îro inşallah em ê ser sîreta Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem em ê bisekirin. Ev sîreta Pêxember lazim em zanibin bê ji bo çi em ê vê sîretê bixwînin gelî misilmanan. Sîreta Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem Xweda azze ve cel di Qur'ana xwe nî pîroz de dibêje, Leqed kane lekum fî Resûlillahî uswetun hesene. Uswetun hesene yanî qudwe hesene. Yanî qudwetik ji me re yê ev Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem lazim qudweta me Pêxember be sallallahu aleyhi ve sellem lazim hayê me ji vê meselê hebe gelî misilmanan. Vega em vê sîrete han dixwînin, lazim em zanibin ji bo çi em vê sîretê dixwînin. Lazim em zanibin em vê te'ba han dibînin, em va çîrokê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem ev tiştê pêr çêbûyî, çûn û hatina wî na, dan û stendina wî bi xelkê re ka ji bo çi bû sallallahu aleyhi ve sellem. Gava ku em zanibin gelî misilmana ev jî rêyek ji riya de'wa bal Xweda vê ezze we cel. Yanî xwendina sîretê rêyek ji riyê de'wê yî, rêyek ji riyê de'wa xelkê bal Xwedayê ezze we cel. Ev riya han rêk gelkî nacih e, rêk gelkî durist e, rêk gelkî baş e. Gava ku em bidin vê dû vê riya han, yani ev rêk emelî ye ji riyê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem. Rêk emelî ye, em lazim em emelê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem, em çûn û hatina Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem em bitercimînin waqi'ê xwe, heyata xwe, hereketa xwe misilmana. Gava ku em bidin vê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem çawa bû pîreka xwe re? Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bi zarokê xwe re çawa bû? Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bi cîranê xwe re çawa bû? Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bi gava bi dan û stendina xwe bi xelkê re çawa bû? Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bi çûn û hatina xwe çawa bû? Bi rûniştina xwe çawa bû? Di nav xelkê, di civatê xelkê gava rûdiniş çawa bû Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem? Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bi bê'a xwe, bi firotina xwe, bi firotina xwe, bi kirîna xwe çawa bû bi xelkê re? Semûh bû, ne semûh bû? Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem wextê gava ku rûdinişt nav xelkê de wecihê wî îbtîsame ser hebû. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem îştexaliya wî bi xelkê re nerm bû, çawa bû? Nerm bû, eşq bû. Ev sîreta Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem. Ji bo li gava ku ji Came Aîşe radiyallahu anha sual kirin ku xuluqê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem çi bû? Rabû gotinê ku xuluqê wê got radiyallahu anha Came Aîşe got ku xuluqê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem Quran bû. Yani Pêxember wek Quranê gi ser erdê bimeş. Ev xuluqê Pêxember bû sallallahu aleyhi ve sellem. Fegava ku em tên vê sîrete han dixwînin lazim em ji xwe Meqseda me ji vê sîreta Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem em ji xwe re qudwetê bikin. Em ji xwe re emel pê bikin. Meqseda me jê û hedefê me jê em ji xwe re bikin qudwet Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem û emalê wî jî em ji xwe re bikin qudwet em emel pê bikin. Ne bes em ê bên hema va çîroka bêjin ji xwe re pê biwenisin û em ji xwe re bikin wek çîrok di civata dibêjin û hew. Ev jî lazim e. Lê belê a muhim jî em ji xwe re ibreta û dersa em ji vê sîreta Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem em bigirin. Felazim em ser bisekinin hereka me li gor vê sîretê bi, çûn û hatina me jî li gor vê sîretê bi, dan û stendina me bi xelkê li gor vê sîretê bi, gava ku em dirin wezîfa xwe, em dirin şoxlê xwe, em dirin emelê xwe xişt nebe, emanet li cem me hebe, ev tişt piştane giştik li gor ev hereka me, çûn û hatina me giş li gor emelê Pêxember bi sallallahu aleyhi ve sellem. Gava ku te wilo kir, Ev xwendina me ji vê sîretê ku em bên vê tetbîqa han bikin. Yanî em vê ji va ştexaleyê nezerî, va ştexaleyê ku di va kitêba de sîreta. Felen me iqtida me bi Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem. Gava ku ez vî tiştî nekim, gelek xelk ana ji xwe re dixwînin, xwe rensa xwe pê tînin, gelkî diştexilin, çîroka dibînin Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem wilo kir û bi ewatifê xelkê dilîzin û bi xelkê digirînin jî bes çi emel tine. Fa a muhim ji sîreta Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem ge ez emel pê pê bikim. Îro ye, îro ro gava ku ez xelkê bê sedeqê bidin û malê xwe fî sebîlillah bidin û bidin û bidin û ez nedim, Fe ev tesîrê han xelkê gelkî nabe. Bes gava ke xelk bibîn ez sedeqê didim û ez ji war bêjim fe di vir de dîtin ku tişkî emelî li cem heye ew ê wê xelk jî sedeqê bidin. Fe em mihtacî tiştê emelî ne gelê misilmanan. Em mihtacê tişkî ge em bikin em emelî bikin gelê misilmanan. Fe hêviya me bi Xweda Ezze Wecel em reca dikin ku Xwedê Teala Ezze Wecel qewetê bide me û bide we jî înşallah gava ke vê sîretê bixwînin û em bi hev re înşallah em dewa bikin bi hev re gava ke vê sîretê bixwînin em tetbîqa emelî jî bikin înşallah. Û em ji Xwedê Teala Ezze Wecel hêvî dikin ki ixlasê bide me, ki ev emelê me û ê we jî înşallah ji bo Xweda be Ezze Wecel. Xwedê Teala Azze ve Cel ixlasê bide me ev ştegalî hengî ji bo wî Azze ve Cel û înşallah û dilê we jî tenik be ev ştegalî bigihên dilê we û înşallah tesîrê li dilê we bike û em recayê dikin û em hêvîn bi Xweda Azze ve Cel ge me we ser vê riyahan biwefiqîne û gelî misilmanan. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem ban misilmana kir got gelî misilmana Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem wextê gava ban kir got gelî misilmana du tişt hene ku hûn xwe pê bigirin du tişt nava tiştine hûn xwe pê bigirin Hûn bi dû min di nadeyyan, hûn bi dû min di winda nabin, hûn bi dû min li dalaletê naqelibin, hûn bi dû min li şaştiyê naqelibin. Yanî hûn winda nabin. Çi ne ev her du tişt? Got, Qur'ana pîroz û sunneta min. Fe Qur'ana pîroz ku me xwe pê girt, ev her du riyê han, taban rêk yanî. Eger em bê kîtaba pîroz û sunneta Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem, sîreta Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem, ev şerh ji vê Qur'ana han re, ev tercemeyê ji vê Qur'ana pîroz re. Fegava ku min xwe vê riyê bigirin, walla gelî misilmana înşallah em ê îflah bibin, înşallah em ê bi ser kevin û înşallah wê meala me a necahê be înşallah we teala. Wa axiru da'wana en elhamdülillahi rabbil alemin. Wesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh.